Roja Sêşemê 14 meha çaran Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê biryara girtina çar nexweşxaneyên taybet li bajarê Qamişlo da. Sedemê girtinê li gorî Desteya Tenduristiyê bihabûna dermankirinê li van nexweşxaneyan û ne pabendiya wan bi biryara şaneya krîzê weke ku Doktor Menal Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê daxuyanî da. اتخذت هيئة الصحة في 13 من هذا الشهر قرارا يقضي بإغلاق Desteya Tenduristiyê di 13 meha Nîsanê de biryara girtina nexweşxaneyên taybet li Qamişlo û Dêrikê çar rojan ne bi hev re da. Piştî gazinên welatiyan ji ber buhabûna dermankirinê li van nexweşxaneyan û piştî ku Heyva Sor a Kurd û Rêveberiya Tenduristiyê ya Dêrikê raporên xwe ji Desteya Tenduristiyê re pêşkêş kirin ku ev nexweşxane pabendî bi buhaya dermankirinê nekirine. Ji ber vê yekê Desteya Tenduristî ji bo rê li pêşiya van nexweşxaneya bigirin ku pereyên zêde yên dermankirinê ji welatiyan nestînin, nexasim pêwîstiya wan bi dermankirinê di van rewşan de heye. الخاصة وعدم استغلال حاجة المواطنين للمعالجة في هذه الظروف والحالات الإسعافية. Li gorî Iyad Ebdulkerîm Rêveberê Nexweşxaneya Ferman sedem ne ev e. Ew dibêje ku sedem ne pêşwazîkirina nexweşek gurçikan ku di karantînê de bû lê hîn dema karantînkirina xwe bi dawî nekiribû. Biryara hat standin em bi zelalî dibêjin doh jî me got em herdem jî dibêjin û ev e mewqifê me ji ber ku me nexweşek me pêşwazî lê nekir ji ber ku ji hecra sihî derxistibûn ew nexweş dibêjin nû nexweşiya gurçika pêr hebû evaya ne guneheya me ye tişkî me şexsî bûyî nexweşê han jî tune em ji xwe wî nas jî nakin heqê wî na hey xwe îlac bike bes heqê ne heqê wî nexweşî ne wilo jî heqê rêveberiyê tune nexweşekî ji hecrê derxîne têxin nexweşxanak taybet ku berê nexweş lê hene wa nexweşa û çi taxmê di misteşfê de gişî têxibin xeteriyê de. Îroj bedêla Hey'a Siha ya İqlimê Cezîrê em bêjin ji bedêla ku ev biryar standiba ew mîzaniya ku jêr hatî tehdîdkirin ji meclisa tenfîzî karî bû pê meşafiya ava bike wilo jî meşfa dil û çav heye ji bedêla ku ku ferd bike li ser nexweşxanê taybet wilo jî li ser textora karî bû gelek meşarîa pê rabe em tev del dinyê dibînin Wezareta Wezara Siha li her welatekî îxtîbarata çê dike, dermana çê dike, tetwîrê dixe ecihîza de baş e li cem me ev tişt tune ye karê Hey'a Siha tenê karekî îdarî ye mixabin heta ana tê difeşilin û tê difeşilin û tê difeşilin ji a xwe jî dernakin. Li aliyekî din welatiyên Qamişlo gazinan ji bihabûna dermankirinê li nexweşxaneyan dikin. Nexasim piştî girtina xesteyên bijîşkan yê girêdayî biryara qedexekirina çûn û hatinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Lewra nexweş neçar bûn ku biçin nexweşxaneyên taybet. Xwedê ev di nava de ye yani nexuya ye. Ême tiştek em zanin receptionê bê navê çi ceyê istiqbalê. Ew pera ji me distînin û bes. Îca em nizanin bê çi di nava de heye em nizanin. 7000 min keçika xwe danî di celsakê tenê de. Mucerred îko bû ji bo tedîb hemle. Mişkile ne di vir de tenê de ye yani ke misteşfe ne nedafet ne çîk. Em derbas bûn xurfa îko elba klînek stine bû got got wê cê lahanê got paqij bike. Mirabû min ji vir ji cem wa min ji war klînek kirim ji war danî xurfa wa. Giş distînin. Muayene xwe distînin, misteşf distînin yanî bila diyana gava ku muayene got biçûa cem dixtorê xwe tenê muayena xwe bida tê derbas bibaya dermanê tişter daniye bi te bihata. Muayene jî û a misteşfê jî distînin her du distînin. Ne wek eyadet hesibandin. Iyad Ebdulkerîm dibêje bihabûna dermankirinê li nexweşxaneya Ferman ne bilind e. Berî koronayê û piştî koronayê heman e. Li cem li cem me li nexweşxana Ferman tu guhertin neketî es'ara ne ne berî vê vê krîza korona ber em bêjin ne piştî wê na jî. Nexweşê tê vê dekê nexweşxanê heger muayene be textor muayena xwe distîne wilo jî misteşfe temrîda xwe distîne yanî evaya tiştekî normal e ez dibînim nexweşxanak taybet e îltîzamatê yê nahene ji xwe wê bistîne ne nexweşxanakî am e wextê xelk vê dawa hanê dikin. Berê jî me got. Ew sicillat û defterê hesabata li cem me vekirîn li ber ragihandinê wilo jî li ber çi çi li canê teftîşê bin. Xelk jî zanin, xelk jî serdana me dikin zanin bê bê em em çi dikin derheqê xelkê de û em çi nakin. Evaya ta wexta êna bê em jî sibûtiyatê me hene, kaxetên me hene em jî karin derxînin. Ev mesele sehl e. Em heta radeyekê naxwazin tes'îd bikin bi rastî. Wilo jî me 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 rê da ku rêveberî Meşrûek di mentiqê de em dema ku em alîkarîkê dikin ewilî em ji xelkê xwe dikin, em ji miletê xwe dikin. Ya di dua jî ya di dua jî em em dibînin eva meşrûeke gerek em tev de alîkariyayê nabikin ji bo wilo jî dema bûyerên am çêdibe em em deriyê xwe vedikin ji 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 xelkê re. Hêjayê gotinê ye ku hemû aliyên têkildar ên rewşa tenduristiyê li gel hevrêzî û hevkariyê bin da ku bi awayekî saxlem hevwelatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji veyrûsa koronayê biparêzin.